Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahê yî, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Belê, temaşevanên hêja û birêz. Dîsa em bi hev re ne. Wekî tê bîra we me beşa din de li ser Qayîn û Habîl em sekinîn. Me dît ku Qayîn birayê xwe kuşt. Û me got ku di destpêkê de heta niha birakujî dewam dike ji ber rûyê gunehê. Îro jî bi rastî xwîna gelek kesan bi awayekî tê rijandin û xwîna gelek miletan ji bin axê bangî Xudan dike. Em ê îro jî li tofana Nuh binêrin ku çawa tofan rabû, çawa Xwedê hemû miletan tune kir. Dîsa mêvanê me yê stûdyoyê em bi birayê Mîlazim re bi hev re ne. Em ê dîsa bi hev re li ser kitêba pîroz şîrove bikin. Belê birayê Milaz, me behsa birakujî kir, em hinek li ser Qayîn û Habîl sekinîn, me behsa guneh kir û niha jî em hatin tofana Nuh. Belê. Tofana Nuh li kitêba pîroz de Serhatiya Tofana Nuh hê hûrgilî nivîsar e. Lê em bikin bîra xwe ku Nuh kî ye? Ew ziretê Adem e. Belê. Ji Adem mirov berhev zêde bûn, hatin gihîştin zemanê Nuh Nebî. Belê. Gihîştin zemanê Nuh Nebî, Kitêba Pîroz de nivîsar e ku Xwedê çaxê ser dinyayê de nihêrî, wî xweş nehat rabû rûniştina mirovan. Belê. Niha em Heger wekî bê xwendinê Belê. ku em hê Belê, em niha lê binêrin ka Kitêba Belê. Pîroz çi dinivîse, çi dibêje. Belê. Yek Mûsa Beşa şeş ji ayeta yekê dest pê dike. Dibê û li rûyê erdê mirov zêde bûn û dema keçikên wan hatin dinê, lawên Xwedê xweşikiya keçên mirovan dîtin û bi hemûyên ku hilbijartibûn ve zewicîn û Xudan got, Dê ruhê min heta bêdawîbînê bi mirov re nekişkişîne. Ji ber ku ew bi mirinî ye, dê temena mirov bibe 120 sal. Dema di rojên lawên Xwedê bi keçên mirov re dizewicin û dibûn Xwedê zarok û paşê wê li rûyê erdê nefîl hebûn, vana lehengên dema kevnar e, kesên bi nav û deng bûn. Û Xudan nihêrt li rûyê erdê xirabiya ku mirov dike pir e, aqil û remana wî tim û tim li ser xirabiyê ye. Û Xudan bi afirandina mirovan ve poşman bû, jan da dilê wî. Û Xudan got, Ez ê mirovan ku min afirandine, heywanan, marîjokan, teyrokên ji rûyê erdê ve paqij bikim, bavêjim. Ji ber ku ez ji afirandina wan ve poşman bûme. Lê belê Nuh di çavên Xudan de dilovaniyê dît. Û ev jî bi rastî balkêş e. Yanî eva hemû mirovên ser rûyê erdê xira bûne û gunehê dikin. Lê Nuh û malbata wî çavê Xwedê de xweşa wî diçe. Belê niha kerem ke. Li wir ev tiştek Kifş e ku Xwedê timê li ser dinyayê de dinêre. Belê. Çawa hingê, wisa jî her tim. Xwedê çawa zemanê nû de li dinyayê nihêrî, Belê. rabû rûniştina mirovan nihêrî, niha jî ne tenê bona hingê ye, lê gava dibê Xwedê nihêrî, Xwedê xweş nehat. Rabûn rûniştina wan mirovan tê gotin ji bo wê yekê. Hêrsa Xwedê rabû, Xwedê heta got min badê hewa ewana xuliqandin. Lê wir kifşe ku mirov hebûn ku lawê Xwedê dihatine hesabê. Hinek vê yekê de şaş dikin, divê milyaketên Xwedê ne lawên Xwedê lê na. Kitêba Pîroz dibê tu car Xwedê tu milyaketê re negotiye tu lawê min î. Yek. Ya dudan Îsa Nûranî, Îsa Mesîh ji gotina xwe de got, Milyaket nikarin ne jina bistînin ne jî mêr bikin. Belê. Belê. Ev lawê Xwedê bûn, bona kîjana Xweda got, Ruhê min ser wan îdî nemîne. Ruhê Xwedê ser lawê wî bûn. Belê. Ne li ser gunehkaran. Li ser lawê wî bûn, lê law jî xirab bûn. Divê wan bedewiya, xaşikiya qîz ha gotî keçên mirovan dît. Çima divê keçên mirovan? Bona wê yekê ku ew nedihatine îdî hesabê lawên Xwedê, çimkî ji rastê ketibûn. Lê yên rast lawê Xwedê dihatin hesabê. Yê Bawer baweriyê de yê bawermend. Lê ev jî ji rê ketin. Xaşikiya wan keçika, bedewê wan keçika nêrîn hestî ku ew qerara Xwedê da nediçûn. Lê dibêje Nuh li ber çavê Xwedê rast hate hesabê, baş hate hesabê. Çima? Ji ber ku Ne baweriya xwe Xwedê danî. Wî hes dikir ku gudariya Xwedê bike, xizmetiyê Xweda re bike. Kitêba Pîroz dibêje tu kes nikare Xwedê xweş bê heger baweriya wî nîbe. Vir kifş e ku baweriya Nuh Nebî hebû. Ji bo wê yekê Xwedê qerar kir û em ê belkî bixwînin ku Xwedê çi rê da pêşana Nebî ku wî rizgar bike, lê bona mirovên din qirar kir ku wan ji ser dinyayê tune bike. Belê. Red ke. Belê. Û niha di beşa hefta de jî divê Xudan ji Nuh re got, Bi hemû malbata xwe ve li keştiyê siwar bin, ji ber ku min hev di nav vê nifşeya de te rast dît. Yanî tenê min min te rast dît, bona ku li hemûyê rûyê erdê nifşeya wan neqede ji heywanê ku paqij tên hesêb, bi nêr û mêyî, ji her yekê heft cot, ji heywanên ku gemarî tên hesab de du cot, ji çivîkên ezmanan jî her yek heft cot bigire. Û dawî Nuh em dibînin li gorî erê usa kir li li gorî gotina Xwedê kir, keştî hazir kir. Lê li vir hem em li ser vê bisekinin û hem jî gelek kes dibêjin ku Nuh gazî hemû miletan kirin, gotin werin tobe bikin, li keştiyê siwar bibin û kesek lê guhdar nekir. Lê em li vir dibînin ku Xwedê tiştek wisa negotiye. Belê. Ji ber ku hemû meriv ji xwe xirab bûn û di nav gunehê de bûn û Xwedê negot ku here ji hemû miletan re bibêje. Belê. Belê. Li vir rastiya Nuh çi dabû? Rastiya Nuh wê yekê dabû ku wî gudariya Xwedê dikir. Erê. Lê hinek kitêbên nû çêdikin, danasînên nû çêdikin, serhatên nû çêdikin berxa ku nebûne. Yanî nû nebî digote mirovan ku rapê xwe, kurê xalê xwe, xalê xwe, pismamên xwe digot werin bikevin bi te hinekî dinê gotî werin bikevin gemiyê. Gemî mezin bû. Lê heger ew yek bikire ew jî Xwedê xweş nedihat. Xwedê ferman dabû tenê tu mala te ji heywanetên paqij heft heft lê yên nepaqij cot cot hilde bike gemiyê tu û mala te. Nu ça dikaribû gudariya Xwedê nekira gunehkaran re bigota were. Lê hinek şaş dikin çima dibêjin nu isa digot. Çim ku kitêba pîroz de nivîsar e ku nu danasker yanî xeberdarê rastiyê bû. Ew jî difikirin ku nu gotiye werin rizgar bin. Na, nu nedigot werin bikevin gemê. Digot riya xwe rast bikin, jîna xwe rast bikin. Rastî digot, rastî dida naskirinê. Lê cimatê gudariya wî nedikir. Ji bo wê yekê ez sed selef bawer im ku tu cara gazî tu kesî nedikir çimkî fermana Xwedê nîbû. Ku gazî bikira bigota werin bikevin gemiyê. Xwedê negotibû, gotibû tenê tu. Belê. Û piştê ku li keştiyê siwar bûn û piştê tofan berî rabe, em dibînin ku 40 roj, 40 şev baran şev û roj dibare. Û hemû ser rûyê erdê dadigire û em dibînin ku hingê Dibe Nuh lawên wî Sam, Ham û Yafet. Jina Nuh û sê bûkên wî tam wê rojê li keştiyê siwar bûn. Bi wan re bi her celebî heywan lê siwar bûn û piştê ku ev tofan rabû di beşa 80 de dibêjî dibêje ku Xwedê Nuh û yên ku di keştiyê de ne di bîra xwe de anî. Anî bira xwe. Bayekî da rûyê erdê av dest bi kêmkirinê kirin û çavkaniyên balûpalên û qapaxên ezmanan hatin girtin. Piştî 40 roj û 40 şev baran sekinî, tofan êdî av li ser rûyê erdê hildikişiya. Berî hingê dixwazim tiştek jî bînim bîra xwe û em derbasî wê yekê bin. Ku dîsa careke din îzbat dibe ku dibe sope hebûn yên mezin bilind hebûn li ser dinyayê. Lawên Xwedê dibê evana ew merivên zor bûn, qewat bûn li ser dinyayê. Cara duda, cara sisiya îzbat dike ku lawên Xwedê yên ku lawê Xwedê tên gotinê ew mirov bûn. Belê. Lê ji riya Xwedê ketin. Belê. Yek nava miletê me de jî heye gotinek gava yek xwe xirabiyê dikire divê tu ji riya Xwedê ketî. Demek Xwedê hez nake ku fermana wî neqedînin. Bikin bîra xwe, Xweda gotibû Adem û Hêwa, ji dara zanebûna qencî û xirabiyê nexwin, roja hûn bixwin hûn ê bimirin. Wan fermana Xwedê teriband, gunehkar hatin hesabê. Li vê derê jî dîsa ew Xwedê bû. Mirov dihatine guhastinê, meriv tên guhastinê lê Xwedê ferman dabû ne. Ne jî hema wisa jî kir. Rastiya no vê yekê ça Xwedê gotibû wisa jî kir. Ew sê kurên wî, sê bûkên wî, pîreka wî a gotibû, gotî ca hene dibêjin jina wî û heft heft paqij heywanet û teyredên paqij yê dinê cot cot. Lê gava îdî dinê bû be'r 40 roja hat lê wir mekin xand divê salek li rî erdê girt avê salek. Ne û mala wî heywanet û teyredên tiştên mayîn çiko pê re gemê dabûn salek Gemê de man. Paşê divê Xweda bîranî. Bîranî bakî qayîm rakir ku ziha be. Erd ziha be, vebe. Û ba av bir, ziha kir. Pe wê yekê re belkî em ê bixwînin yan bikin bîra xwe ku Xweda ferman da dîsa ku ne ji gemê derê. Demek tiştek ferz vira heye dixwazim bêjim carna ji miletê me gelek dibên em miletê me hêtanos bûye. Koka me hêtanos lê ne rast e. Em ne hêtanos bûne. Kal bav pîrê me sa gotî kal bavê me no bûye lawên no bûne. Neviyên wî bûne. Em maleke Xwedê nas bû. Kalkê me, koka me Xwedê nasî ye. Em ji Xwedê nasa pêş de hatine. Serê serî de Adem Xwedê nas bû, hêtanosî tune bû. Lê hinek şaş dikin dibêjin hêtanosî berê Xwedê nasî hebûye. Na tu car. Hêtanosî paşê pêş de hatiye ema riyê hêtanosê de hêrsa Xwedê radibe. Kerem ke. Belê. Û dû re em dibînin ku Nuh kevok dişîne, ew digere, dinê çend cara dinêre ku ciyê ziwa tine ku ev bike, car din vedigere. Û cara dawî ku dişîne nefsa û ev ev çima yanî kevok ciyekî giring digire li vê di vê dîrokê de. Belê. Folklora zimanê kurdî mesele metelok tê de nivîsar hene. Belê. Mesele metelok de tê gotinê hinek dibêjin qarqara nu nebîye, hinek jî dibin kewa nu nebîye. Berî ku kewê bişîne nu nebî qarqar şand. Qij wekî dibêjin. Ew çû nehat. Lê kew çû hat, çû hat carekê jî çû bi nikulê xwe Çiqileke ji dara zeytûnê anî. Erê. Demek çima dibêjin qarqara nu nebî yanî bêamin bû. Şand nu kut cavekê bîne, înformasyakê asa bêjî bîne, qarqar çû nehat. Ça dibê nu wî da xapiya. Amin nîbû lê kew amin derket. Ji bo wê yekê Zanî çawa çawa Rehê Xwedê kitêba pîroz de gelek ciyan bi sîmbolîk dibêjin kew, bi şiklê kew hate kifşê. Belê. Ça bona Xwedê xesetekî Xwedê ku Xwedê jî amin e, rast e, tiştek ku tu wî de gumanî ew Derew dernayî, nayê xapandinê. Lema kew hesab dibe teyredeke amin. Belê. Belê. Û dîsa jî mirov bala xwe dikişîne ser Nuh malbata wî. Yanî bi rastî mirov şaş dimîne. Hem lawên Xwedê me got. Lawên Xwedê jî di nav gel de Mesela evayê nayê qebûlkirin. Yanî dibe çawa Xwedê lawê wan hene zarokên Xwedê çêdibe. Eva li ber çavê wan şaş tê fêmkirin. Li ser vê jî em karin hinek. Ez dikarim li ser vê bêjim. Law hemû bi teherê mervayî nîne ku bibin law. Erê. Bi çûrê mervatiyê mervayî. Belê. Hev dizewcin mêr û jin law ji wan dibin. Belê. Lê soz mesele ji gulekê bîn dertê, jê dertê. Erê. Yan ji darekê rez dertê. Mesele zerdele, sêv bin, hirmî bin, tiştek man. Ev ji rezê wî ne. Belê. Zarokê wan e, ji wî derket. Yan soz mesele Tiştekî ma lema ne eseye pirsa hal zewacê hebe paşê law derê. Min got bîna gul ewek ji tê derxistone kek zimanê kurdî de heye bêjim ku bona zaroka tê gotin divê hilin hilintir bilintir kur ji bavê bilintir. Ne em bêjin kur tê hesabê dû ku ji agir dertê. Xagir ne zewiciye wekî jê kurd e. Lema çi ji nav dertê. Lê çima tên hesabê lawê Xwedê Îsa Nûranî Mizgîniyê de, Încîlê de tiştek aha got. Got baweriya xwe ronayê bînin ku hûn bibin lawên ronayê. Belê. Belê. Li cem Xwedê bi vî teherî ye. Yê bi dil û can baweriya xwe wî tîne, Xwedê wan hesab dike lawên xwe. Ne ku pîreka Xwedê heye yan jina xwe. Mesele. Xwedê nazewce. Xwedê pîreka wî nîne. Lê dîsa diwekilînim gotina Îsa Mesîh dibê Încîla Yuhena serê donizdeha de dibêje. Dibê baweriya xwe ronayê bînin ku hûn bibin lawên ronayê. Ji bo wê yekê mirov dihatin hesabê meriv, hesa bêjim curekî dihatin hesabê lawê Xwedê çimî çimkî awa gotî baweriya xwe ronayê danîn. Xwedê ronayî ye. Belê. Belê. Û bi rastî jî yanî dema em dibêjin zarokên ronahiyê evay nayê maneya ku ronahî wan zewiciye ya tiştek wisa çêkiriye. Belê. Û ronahî jî ji heyîna Xwedê tê. Em dizanin ji ber ku Îsa Mesîh xwe jî ronahiya dinyayê bû, ew jî hat ji bo şewq bide dinyayê, ronahî bike. Belê. Û em dewam dikin piştê ku Xwedê ew kir ji keştî. Li ser avê ew bû, av vekişî û Nuh tev û malbatên xwe, tev û heywanên tê de bûn tev jê derketin. Îcar me dît ku dibê Xwedê ji Nuh û lawên wî re wisa got, Avay ez dixwazim ku bi we re û bi nifşeyên we yê werin re û bi hemû canên bi we re ne, bi Teyrokên heywanên kedî û hov bi hemûya heywanên ku ji keştiyê ve derketine re peymana xwe bidomîne. Piştê vê yekê got em dibên keskesor. Belê. Ew got bila ev di navbera me de weke nîşanekî be. Çiqas ev keskesor were ez wê bibînim, ez ê vê peymana xwe bînim bîra xwe. Belê. Ne pirseke girîng e lê ez fikra hinekên mayîn jî bêjim. Belê. Gelek dibêjin keskesor bû. Lê li wir nabêje keskesor. Divê Birqa Xwedê. Birqa Xwedê, belê. Şewqa Xwedê. Şewqa Xwedê gawa em zanin keskesor çi çax dertê gava baran xilas dibe. Belê. Ne? Belê. Êdî tav dertê. Belê. Lê li wir nayê gotinê baran xilas bû divê gava birqa Xwedê ezmên da kifş be ku baran bê eva brûsk e ne keskesor e. Belê. Brûsk lê dixist, baran dihat û dinya bû behr. Lê Xweda got ez ê sa bikim vir şûnda pey brûskê re dinya nebe behr. Ewa gelek difikirin ku ew ne ku keskesor bû lê brûsk bû. Brûsk ezmên ku em tibê dibînin berî baranê tê. Belê. Em gelek spas dikin. Saet xweş. Belê temaşevanên hêja me dît me li jiyana nû nihêrt ku di wê tofanê de çawa tu zirarek nehat malbata wî û heywanên ku di keştiyê de bûn ew çawa bi temamî xilas bûn. Duaya me ev e ku Xwedê Weke çawa ku Nuh çavê wî de xweşa wî hat, çawa ku Xwedê dilovaniya xwe li wan kir, ez dua dikim ku Xwedê dilovaniya Xwedê li ser we be, bereketa wî di ser we be. Bimînin bi xweşî, di xweşiyê de bin. Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahê î, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre.